نونەرێ تایبەتی ئەمریکای بۆ سووریێ تۆماس باراک دیار کرد و حکوومەتە نو یا سووریایê li gel İsraîlê di nava danûstandinan de ye lêhêlekê din Wezîrê Derveyê İsraîlê jî ragihand ku ew bi ti awayê ji colanê dernakevin. نونەرê ئەمریکا تۆماس باراک eşkere kir ku di danûstandinan de hemû doz pirsgirêkên sînorî û ketinên İsraîlê di nava xaka Sûriyê dihewîne. Wezîrê Karê Derveyê İsraîlê ji dewon saîr eşkere kir ku hebûna hêzên İsraîlê li çiyayên colanê mercekî bê vegere. Bi gotina Wezîrê İsraîlê berî li hevkirina Ehmed el-Şerebê İsraîlê divê Şam serweriya İsraîl a li colanê nas bike. Beriya çend rojan jî serokê Konseya Ewlekariya Navneteweyî an jî Neteweyiya İsraîlê Tsahî Hengibî ragihand İsraîlê bi hikûmeta veguhêz a Sûriyê diyaloga rasterast û rojane dike û dibêje dibe ku Sûrî tevlî peymana Brahîmî a bi İsraîlê re bibe.